Dawî car proje yasaya budca sala 2016 gehişte Parlemanê Iraqê û parlemanê jî di heyama 45 xulekan de xwendina yekem bo tevaya birgên nav proje yasayê kir û hat şandin bo lijneya darayî bo pêdaçûnê û biryardan li ser û berhevkirina raportê dê wî biyavî da. Piştî xwendina êkê Serokê Parlemanê Iraqê emro ku îşaret pê da ku lijna darayî bi gengeşê rabit û munaqeşê rabit ev proje yasa boca 2015 pa 16 ku munaqeşe ser bêt kirinê lijna darayî. Demê bigehet me lijna darayî em dê daniştinekê kin و em dê xwendinekê kin ya lijnê piştî em xwendin bikin ev erqamê hene ev jimarê hatîn wekî xweş encûmenî wezîran heqê me mafê me ye hey wekû lijna darayî em guherînekê pê de bikin çi zêde bikin çi kêm bikin çi neqil bikin ji munaqilê ji muessesekê bo muessese ji wezaretekê bo wezaretekî ew selahiyeta me ye. Budceya giştiya Iraqê bi 106 trilyon û 400 milyar dînaran hatiye xemlandin bo dabînkirina rêjeya 82% pêş bi dahatê petrolê û 18% pêş bi dahatê din girêde ye. Di budca sala 2016 Iraqê de kurtanîn bi 23 trilyon dînaran hatiye xemlandin ku 21% budca giştiye û bihayê yek birmîlê petrolê jî bi 45 dolaran hatiye diyarkirin. Endameke Peymana Şîan jî dibêje budce bi asanî dihête pejirandin. بودجەی ئەمساڵ ئاسان تێدەپەڕێ چونکە هەموومان دەزانین چیمان هەیە و چی خەرج دەکەین. شتێکی شاراوەمان نییە تا ببێت بە کێشە بۆمان. هەموومان داهات و خەرجیەکان دەزانین، بۆیە دەبێ هەموو لایەک هاوکار بێ لە تێپەڕبوونی بودجەی ئەمساڵ بەم شێوەیی ئێستا و چەند دەستکاریەکی بچووکەوە. بما هو حالي وبتعديلات بسيطة. Heya niha çi danûstandinek navbera herêmê Bexda sebaret bi pişka herêmê nehatiye kirin. Lê di projeya yasayî de pişka herêmê bi heman awaya sala 2015 17% hatiye diyarkirin ku nêzîkî 12 trilyon dînar ye. Li hember şandina 550 hezar bermîlên petrolê di rojekê de ji aliyê herêmê ve ku 300 bermîl li kêlgehên Kerkûkê dibin.